اندامên grupa muzîkê ya Nishtiman In. Ber vê yek je holên herî navdariyên operaya Fransayê bireketine. Haka berasتی جوانە زۆر خۆشحاڵم کە مۆسیقای کوردی ئەبەینە کون و کولەبەری دنیا. Piştî pêşkêşkirina projeyên yek û duyên Niştîman li 5 festîvalên navdewletî de. Vê jarê sêyemîn proje bi navê Newroz dikeve berguhê Fransiyan. Rêgeştekê hunerî ya grupa Niştiman de ji bo Fransa, sê konsert li Hola Operayên bajarên Ange, Nantes û perigeeu di vê mehê de pêşkêş kirin. Projeya sêyem ya grupa Niştiman bi navê Newroz ew bi Niştiman sê jî tê naskirin û di 2022 de hatiye belavkirin. Projeya yekem de 2003 de û ya duyem jî de 2016 de hata belavkirin. Di konsertan de hejar Zehawî wek serpereştiyarê grupê û jeniyarê defê, Eyûb Elî wek estranbêjê serekî beşdar bûn. Goran Kamil awazdaner û jeniyarê Udê, Robin Vasî bi amêrên rîtmîk, Milad Mihemmedî bi amêrê tar, Mustafa Talib bi amêrê kemançe û Ertan Tekîn bi amêrê zornayê beşdar bûn. Ev dilxweşî û dengê çepekên amadebûyên nav hola konsertê ye. Ev jî piştî guhdarkirina mûzîk û stranên Kurdî ku ji aliyê grupa Niştiman hatin pêşkêşkirin. Piştî dabihatina konsertan jî beşek ji amadebûyan, berhemên grupê kirîne û ji aliyê endamên grupê ve jî îmza li ser hatiye kirin û wêneyan li gel endamên grupê digirin. موزیکی کوردیمان بدە شوێنەکانێک کە تا ئێستا گوێیان لە مۆسیقای کوردی نەبوو و بەتایبەت لە نۆنس و لە ئۆنژێ لە ئۆپێرا هاوسی ئەو شارانە مۆسیقای کوردیمان پێشکەش کرد کە تا ئێستا گوێیان لە ئاوازی کوردی لە ئینسترومنتی کوردی نەبوو و ئەو چەپڵە ڕێزانە ئەو دڵگەرمیەی کە لێمان بینی بەڕاستی سەرسامی کردم. توانیم لەم چەندین کۆنسێرتە سەرکەوتووە بەشدار بم. هونەری گۆرانی موزیکی کوردی بنەتەوەکانی جیهان بناسەنین و بە تایبەتیش لە وڵاتی فەڕەنسا. Soran Naqishbandy nivîskar û rojnamevan de geşta hunerî ya grupa Niştiman de bivan rabûye. Armanca grupa Niştimanê ev ku mûzîka Kurdî zêdetir bi cîhanê bidin nasandin. Berhemên wan jî ji aliyê kompaniya Fransî Acord cuoze têne belavkirin.